ji kovara Nîsan, hêza tûlhildan û parastinê yêjeşe, şerda Şengalê, jinên azadîxwaz bi tevgera azadiyê re dest bi tekoşînê kir. Ev tekoşîn bi gelek berdelên giranbuhara û gelek destkeftiyên dîrok azadiya jinan bi hêz û mazindekê hat afirandin. Heta roja me îro jî ev destkeftî bi tevlîbûna nav tevgerê re tekoşîna wan jî bi hêz bû. Ev yek bi beşdarbûna hêzên yê astar, YPJ, HPJ, YJRK û YJŞR xwegihandiye lûtkeyê. Bi vî awayî ji cîhanê re hatiye nîşandan ku jin çawa dikare di nav pergala kapitalîst û bavîrsalar de xwe birêxistin bike, parastina xwe, axa xwe û welatê xwe bike. Ya ku ji jinan re dibe îlhama tekoşîna azadiyê, fikr û felsefeya Rêberapû ye. Rêberapû bi dahûrandin û perspektîfên xwe rê nîşan dide. Ji çawa jiyînê heta çawa şerkirin û xweparastinê em bûne xwedî dîrokekî şerê azadiyê. Ev parvekirinên jiyana azad a Rêberapû bi jin re dike heta roja me îro bi awayekî xurt berdewam dike. Li hemberî vê ezmûna dîrokiya bi mebde û bi nirx li pergala mêr dewletê di qada jiyanê de jin aniya rewşekî nebûnê. Viya bi rêbaza qirkirina fîzîkî û çandî dike. Li ser vê bingê em wek endamê yekîneyên jinên Şengalê li hemberî hişmendiya zilemê serdest û pergala kapitalîst di nav tekoşînê de ne. Her ku em dikevin ferqa xwe berpisyartiyên me ji mezin dibin. Bi taybetî ji bo jinan ev yek hinek dîn cuda ye. Ji ber jin hem leşkerî ye hem jî li ber limendiya zilamê serdest di nav tekoşînê de ye. Her wiha diwarê guhartin û veguhartina hişmendî de xwe perwerdekirin dibe rêyekî tekoşînê. Rêberapû bi gotina avakirina keseyeta azad ji avakirina welatekî zehmettir e, dide nîşandan bêka guhartin û veguhartin çi zehmetiyên xwe hene. Em wek jinên tekoşer û şoreşger ji bo welatê me çi bêxwestin, ji ber her rewşê xwe amade dibînin. Wekî şervan û parezvanên êzîdxanê em di nav hêzên YJŞ de cih digirin. Di tekoşîna 12 salên derbasbûyî de ezmûnekî girîng ji rêxistiniya xwe ya parastinê wergirtiye û di roja îro de em dibêjin jin bê hêza parastinê nikare destkeftiyên xwe biparêze û şoreşa azadiya jinê pêk bîne. Di serî de ji bo tevahî jinên Şengalê pêşengtiya tekoşînê kirin armanca me ya esasî ye. Di fermana heftê û çaran de bi hezaran jin zarok û mêr hatin qetil kirin, dîl ketin destê çeteyan û li bazaran hatin firotin. Tula wan rakirin tekoşîna me ya esasî ye. Li ser axa Şengalê hîna ji pûra jinên ku di fermanê de şîn girtine heye. Yek ji sedemên ku xwe birêxistin kirina YJŞ tula jinên êzîdî rakirine. Ji bo navê em tim û tim pêwîstî bi xwe perwerdekirinê dibînin. Ji bo civaka me jinên êzîdî zarokên hîn nehatine dinyayê cardên roberû qetleamekê bi wê rengî neyên, em dibin sîwana fikr û felsefeya Rêberapû de xwe perwerde dikin. Ji ber vê yekê rola jin di hişmendiya xweparastinê de û di avakirina Şengalê de pir girîng e. Hêza jin civaka êzîdxanê qanî kir ku bêyî ew xwe biparêzin kes nikare wan biparêze. Ji ber hişmendiya ji hêzên derve bendewermayîn pir tişt bi me de wan dakirin. Civak jî ev yek dît û bi vê yekê bawer kir ku hêzekî xwe ya parastinê a xweser pêwîst e ava bike. Bi avabûna YJŞ re civaka me baweriya xwe, îradeya xwe her çû bilindtir kir. Di Şengalê de bûyîna hêza parastina jinê ji bo gel bu rûnahiyekî mezin. Em ji wek endamên yekîneyên jin ji bo parastin û pêşxistina hişmendiya azadiya vê welatî em ê tekoşîna bi biryardariyekî xurt bidomînin. Di sala 2014 de dema êrişên qirkirinê li ser civaka me û temamiya gelên Şengalê hat bi pêşengtiya hêzên YPJ û YJastar ku ji Rojava û Çiyayên Kurdistanê berê xwedan warê pîroz axa qedîm a Şengalê da ku parastina civaka êzîdxanê bikin û bi hatina wan re berxwedaniyekî bê hempaya dîrokî hat kirin. Bi alîkarî û hêzdayîna YPJ û YJastarê em li Şengalê bûn artêşa jinan, ango hêza tolhilder a parastinê ji bo jinan. Ji van hêzên jinên tekoşer re me îlham girt û di sala 2015 de bi konferansekê biryar hat girtin ku yekîneyên jinên Şengalê YJŞ bê avakirin. Em dikarin viya bi dilrehetî bêjin ku YJŞ bi hebûna xwe bûye hêza çareseriyê û ji bo jinên bindest tekoşîna xwe dimeşîne. YJŞ xwedî tekoşînekî mezin û vînekî azad e. Xwedî gelek cangûriyên giranbû heye. Herçi qasî YJŞ di dilê hêzên serdest de tirs û xofekê mezin ava kiribe jî, roxmî wê hîn de asta fermîbûnê de nas nakin. Gelo hêzekî ji bo azadiya civaka xwe tê dikuşe. Ji bo wê civakê çi zarare wê hebe? Gelo ev gengaz e?
ریبره پو دبیجه جنا آزاد جواک آزاده یعنی آزادی جواک جه آزادی جنه را در باست به فرمیت ارتش جن یا یجشه دیواته هبون ایزید خانه جبون اسکرین فرمیت یجشه تکوشینه که پر دجوار تخواستن بگومان بخواستن و هیم بردلن گران بوها جوارنداین لی ام دزانن چه دبه بلا ببه دداوی دمی سر بکوین سرکفتن یا میا حوجهی به هیا کو تواهی جوانن ایزید خانه پیروز دناوی تکوشینا دجوار ده جی بگرن تبلیه زنیه بشه و یجشه ببن